Pistrolê ya pes na. Divê hemû rêberan gehenê yan da deriyê Xuda da yekê armancê serokiyên hebûn, alîkariyê hemû bawermendiyê di Îsa Mesîh da mezin bibin. Gava ku hinî gihiştinê bi inî vê nemayiyê di du kornatê hinî dikirin, bibînin ku Pûlis bi teviya yek armancê serokiyên hebûn. Tiştekî ku wî da vê nemayê da got û vê armanciyê wê ku alîkariyê bawermendiyê dêriyê kornatê bike ku di Mesîh da bêherfirend bin û hevê prensîbê armancikî giştiye yan vê peymaneyê kurdek dikin û em vê yekê da dibînin. Di du kornetê da ya 19 û 12 da min hinî jî difikirin ku em ê bi wî ra neqaşin bikin. Lê berî Xwedê bi Mesîh em ê dipeyivin lê hezkirina ji bo avakirinê xa bibînin wetayiyê lê tê giziyê kirin. Hevê xa bibirizînê. Pûlis li vir dibêje ev armancî min bi vê peymanê ra û hinî fem neke. Ku minek ci xelayê nifîsayê her tiştên ku min bi wî ra birav dikirin û hew şevê da yan bi xêr hatî vir. Bi eyeta 20 înî dest pê dikin, Pûlis ji me ra dibêje ku çiyê da hêşê wî da herî dema hebû û hinî dikirin û sernavê wî tiştên Pûlis bidê wî Pûlis di korneyê da 12 da 20 da dibêje. Ji ber ku ez ditirsim ku heger ez ê werim ez ê te wekî ku ez dixwazim nebînim û Pûlis dibêje heger ez bûm û bi rastiyê ez bim ez ê bela dikirim ku bim. Ez ê Totos beriyê xa pişiyanama lê ez ê bilayên dikim ku bim. Pûlis dibêje hev tirsiya min ku ez ê wî wekî ku ez dixwazim nebînim. Pûlis berdewam dike û ez jî di navê wan de difirandimê çawa ku hinî naxwazim keşê civakbirê xazibin û berteziyan û pevejiyan cibîn û gotinik û qerad û tevahevî. Pûlis dibêje hey berdewamiyê Korintê jî ber vê hemûyê tiştan ku tenê serê wî ez ê vegerînim Korintê ez ê bi siya wî bi ewakî bi vê mijarî re mijûl dibim. Ji bo ku Pûlis bi dilovanên xwe temam bike û li şînayê xwe ku vegerê Korintê nemayîkî binefisînê niha vê fikrê jî bi neke ku em ê ayeta pêşenda di du Korintê de 21 de û di du de temam dikin. Bila xwedayên min bi werin min şermakizekirin bikin. Eger ez ê destê de bûm û ji bûm gelekên ku berî gunehên kirin tebiyat nekirin û şaniyê xwe bigerim lê ser pesnatayên fehşayên û jiyaniyên wana. Û girtin gotinê Pûlis hev jî ber ku min desthilatiyê xwe yan şandî ji bo tebayekê kirin wî bi karê nehanîn. Hew pirsgirêkên ku hew henî berdewam kirin. Niha em bila xwe bidin ku Pûlis çi dibêjê. Di du Kornêt yek de û heft çar de ku di nivîsandinê wî de dixwazê dilsoziyê yek hev carna sisêyan yan ku tê temam bû tê. Ger yekemîn Pûlis çû Korintê demê ku wan deriyê demezindirin carna duyemînê gava ku ji Efasiyê dikirin. Ji bo ku rewşê Korintê rastiyê bike û çû heye jî Mekdûnên piştî ku Di dipêsê nas kirin hawê destê herê ku Pûlis got, Ez temam, ez dizanim ku lê lê min sûcdar kirin. Hew û wî qesedê derewîn dizanîn ku ez ê jî te ra rê nebûjim. Ya rastî ez ditirsim ku ez ê bim. Rastî ye ez ditirsim lê ez ê ji wê ra çi bibêjim tirsiyê min û e rastî ye. Li ser divê du û sê şandiyê her gotinekî. Sez kirin. Berî min got min hişyar dide wî hevê tiştên ginekî bû pirsîvê gava ku ew ê ji afesê dikerê ku ku rewşên serrastiyê bikin. Lê polîs wî dema bi rastî serê niketin ew ê jî kurente dekê û gotin ez di vegerîm lê polîs got min hişyar di wî da. Em vegerin ser eyatan û niha ku ez ê têm min, ez ji wan yan ku beriyê gunehên kirin û jî hemûyên din re dinifisînim ku eger ez dest bûm û rimê nakim. Polîs tê cara desthelatariyên xwe yan şandiyê bikin ne min û xwedayên azad da ku polîs ronaşiyên bike û wekî em di ayeta 21 de di diaxînin û hev yekê bû sebaben vê hemûyên orşeriyên ser wê ku eger ez dest tê werim ez ê rehim nakim sisê ji ber ku hinî li delalên dikarim lê ku Mesîh bi min dipeyivên ku ji bo wî ne qeles e û lê di navê wî de hezdar e. Polîs dibêje vê carna ez di hiladariyê de xwe yan şandî bi kar bînim û ez ê nehim û ez gavê ku ez ê dest bi ez ê vê delalê bidim wê hek hinî nege hinerim. Polîs berdewam dike. 4, Çima kî ew ji ber behzarên hatî xaçkirin û lê ew bi hêza Xwedê dê jî em jî dawî da qalas nin lê em ê bi wî re bibêjin ji aliyê wî vê bi hêza. Ji ber vê yekê ez vana tiştên demê ku ez nebim dinifisînim û di ku ez ê li gorî desthelatariyê ku ji min re hatiye diyanî gavê ku ez Amandiyên û me belavên nakim. Xwedayên û ew da vekirin û na ku xerab bikin. Hew difikirin ku ew ê tiştên ku polîs behsa dibêjin hevê ew gavê ku ez ê carinan duyaniyên bi wê re bûm. Ez şikir dikim bûm min desthelatariyê xayan şandiyê bikim û niyan ku ew ê teybariyê bikim û dibêje ku ku çi bû û niha li ber hemberê min ez ê neçarim bikim ku ez ê desthalatiyê Xwedê bikim û binêrim û de ku wî teybayiyê bikim ez naxwazim vê karî bikim çima kî ez jî wara dinifisînim ez hêva dikim û ku hinî berî hatinê min Bike hêzin. Loma ji Pûlis şandiyê di du kurnatiyê nifîs Pûlis de dawiyê namayiyê de tê dîtin. Hemû rûmetên dîn bi hevê werin em bila xwe bidin dixwazin bi Pûlis yan ku ji dilê wî yan şivaniyên derkevin. Pûlis da di du kurnê de yek de sê de dibêje axir birîn û şiya bibin temam bibin û belegehan ruhê bibin û yekê xema wî hebû di navê heşatiyê û da bi ji xwedayên hezkirinê û aşatiyê wî bi wê ra bê. Û di vê ra binêr binehat bihat bikerivînin dawiyê da çûbû da di du kurnê da daw sisê daw çar da diqe dînê. Keremê Xudan me Îsa Mesîh hezkirina Xwedê û hevabiriyê Ruhê Pîroz bi wî hemûyê re bi Amîn. Û me seravnavê vê peşê da bereket dawiyê û Pûlis û bila em van tiştan bibînin. Yek kurnetiyê hewajdan na ku kerema Xwedayên Îsa Mesîh bi cenbendên ku eda rastiyê hemûyê kemê ku alîkariyê Pûlis kir ku di lîşanê xwe de di dersê halkirîn em behsa hezê Xweda dikin. Kerema Xwedayên Îsa bi te re ye. Yek Mesîh heye ku renetê de lezim e bû ku hezkirina Xwedê bi ceribandinê ku hev yekê sedema bingehên ku wan kerem dîtin Xwedê seman in. Sisê, bawermendiyên Kuranatiyê hewa ji bûn ku hêza hekabûnê yan ruhê pêroz ku li wan rûdayên bi ceribandinê kesan sêyemînên ku dixwast fikiriyan xwe bi hemû lêkoyatinê endamiyê deriyê da nîşanê bidê. Kerema Xwedê me Îsa Mesîh hezkirina Xwedê û hevberiyan Ruhê Pêroz bi wî hemûyên re bi Emîn. Û hev me dengehên pirsê Rafakisê û pirsiven ku ev, her çend diyariyên Pûlis yan mecinzawî û şandiyê tên bi jî em çawa dikirin dê alê bewarîmênde bikin ku bi Îsa Mesîh re rabin bibînin. Û ew bawar dike ku sê tiştan hinî ku di jiyana deriyê de pişan da bi rengehkekî xaşk tînin refekirin û ew da kariyên şandiyên da dîn ditin. Başe dudiyê û evê tiştên hinî yek bideyvin me bi îhtîmalekî hebûn yan bingehên jiyanên rakin beyvin. Xuda heye em ê kurantiyê şandî di da ser dixwînin. Deriyê destpêkê da ku wan xas partiyek hinikî kirin û şandiyên. Em bi te werin inî ku kitabê pêrûz heye ji ber ku em hemû hinikarên şandiyên heye û em ê hewajin û ku em ê bi berdewamiyê peyva Xwedên û hinî bibînin û hek û em ê dixwazin wekî kesî û yekî behs dayê gihiştan bûn. Di du di tekalaniyên xwe yan bi xwedayên û hevadiyê re hewajdariyê me bi serbelindin û pengehên û girîng ne. Em dixwînin ku deriyê la Urşelîmê ne û tên jî bû hinekî kar peyva Xwedê şandî bû û wê li ser îhtîmalekî wekî şagirtan û ne dikarîn ji bo hevê xema werin ku bidayivin mala me da û û ibdayînên Xwedê da vana da hebûn. Û nivîskariyên karan şandiyên dibêje ku evê çar tiştan da ku divê hev hevalbandandiyên û bawermendiyên da bi hev ra bûn û eger em dixwazin da Mesîh da mezin bibin. Û em hewajiyê peyva Xwedê ne û ji bo tekilaniyên bi Xwedayên bi hev re û em ê hewajdariyên vê ezmaniyê girînek in. Sisê di şandayên li ser Mesîh da ji ciyanê nêzîkkirin û li hewajiyê ceribandinekî bingehên û giriyên û em ê da Kariyê şandiyê di du 42 da û ayetên pêşta wî da dixwînin ku da encamê berdewamiyê înkarên û şandiyên ku peyva Xwedê yan da encamê demandaniyên hevberiyên girî ne û telekaliyên wan înî Xwedayên ra bi hev ra wan hebûn. Ji hemûyên gelekî ra pêroz bû. Hemû gelek Kîne persivê bawerêm û ji berê ku ayetê 47 an dibêje û xwedayên herî rojan bûn yan ku tên xelaskariyên li deriyê dan zêde kirin, vên tiştena da dikirin ji bawermendiyên da ra bibînin alîkariyê ku Mesîh da rastî bidin. Û ji ber vê yekê em bi hev ra prensîbê ku divê em hewa bidin ku bêjin binixînin. Prensîba 21 awaziyên pirsa Drûlê. Û divê hemû rêberên girîng yan da diriyên Xwedê da yekê amancîkê û bingehên hebû ku alîkariyê hemû bawermendiyên bikin ku bi cesûsên Mesîha mezin bibin.